Necîba Necîb endama berê ya Parlemana Iraqê li ser vê mijarê li stûdyên me li Duhokê dê gel me da bîtin. Necîba Xan rojbaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 ê. Şandeka teknîkî li vêre ye û tê çaverêkirin di demên dahatî de îtir ev ro ye piştî saeteka din e sibehî ye du rojên din e şandeka siyasî jî ya li ser astê bala ya Iraqê bihête Herêma Kurdistanê digel layanên peywendîdar yên hikûmeta Herêma Kurdistanê gotûbêjan bikin. Hink çawa dibînin yanî bi hatina van du şandane hêviyek heye ku ev kêşeyên şayesteyên dareyên di navbera Hewlêr û Bexdayê îtir bo ev sale çareser bibin? Silav û rêz bo te û bo temaşevanên televîzyona K24. Bes mecalî bide min yek deqîqe ez peyamekê bi zimanê erebî bigehînme berêz Sûdanî. Ez wek xelkek û takekeseka vî welatî ya Kurdistanê û xelkek gelek yanî gelek tengaviyeka ya darayî ji ber newergirtina mûçê dixwe ez arasteyî berêz Sûdanî bikem. Ya Dewlet Reîs el-Wizara Seyid Şia Esadani entum qed eqsemtum billah el-Alî el-Azîm en ter'u masalih şe'bikum الآن شعبكم في كردستان بأمس الحاجة إلى أن تطلقوا رواتبهم هذا ليس منا ولا منا أو خير من منكم للشعب لكن هذا واجب دستوري وأخلاقي وقانوني أن تطلقوا رواتب الموظفين ليس هناك أي مبرر لا دستوري لا قانوني بقطع رواتبهم اصرفوا رواتبهم وبعد ذلك حلوا المشاكل مع حكومة اقليم كردستان. Ez hez kem peyama xwe bi Kurdî jî yanî çi ku rastî ez gelek acizim ber xelkê xwe ez gelek acizim ber ber Wallah ma da rasta xwe bigehîtê rasta xwe de bigehîtê ez yanî nav xelkê xwe de xelkê min yani ne meqûl e ev e berî eyda Remezanê berî eyda Remezanê mûçek wergirtî. Û ev eyde li ser xelkê ve çû bê mûçe bi rastî xelkek gelekê perîşan bû û xelkê me yanî zembê wan çi ye newergirin yanî mefrûz e xîlafatê di navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û Bexda de nebine sebeb ku xelkê me mûçê xwe newergîn ji bîr neke ev xelke yanî yê xizmetekê pêşkêşî dam û dezgehê dewletê dikin yanî wextê çin wextê dixtor çite xestexanê wextê sîstere çite xestexanê wextê mamosta çite qutabxanê Efo belê wextê wextê rêveber çite daîrê û muhendis û hemî çine ser karê xwe yê çin xizmetekê bi wan demûdezgeha dikin. Ew ji demûdezgeha wek herêm beşeke ji Iraqê. Yanî berê Sûdanî dê qebîl ket hawlatiyê wî rojekê texîr bin ser ser sih roja da yanî bibine sih û êk roj nedetê na wela qebîl naket. Yanî rastî Geştê hedekî mefrûza mûçên fermanberên Herêma Kurdistanê nehêne girêdan vir xilafeta kêve. Û peyaman bo serokwezîran jî bibore peyaman bo serokwezîran jî belê belê serokwezîran Herêma Kurdistanê jî yanî rastî tiviya bîtin me bedîlek hebîtin tiviya me xeteka bedîl hebît eger Bexda em zanîn siyasî ye em sedased zanîn xelk jî zanîn xelk jî geştê wê qenaetê ku siyasî ye pareyê nevirêken. Yanî mefrûz e em sehkê nerikeka bedîl ku mûçeyê fermanberê bête dan. Nûke dê me cewaba pirsyara cana bête. Rastî ev şande bihêtin jî ev şande belê. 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 Zor baş e. Necîba Xan. Eger em bêne ser emrê waqi'ê. Em zanîn cenabê te jî beriya niha endam parleman bû, ez zanî hinek babet babetên siyasî ne têkel kirîne. Îtir ragirtina mûçeyê mûçexorên Herêma Kurdistanê têkelî hinek babetên siyasî kirîne. Lê niha ser emrê waqe. Ev şandeka teknîkî lêre ye li Herêma Kurdistanê niha di gotûbêjên xwe de berdewam e. Biryara şandeka siyasî jî bêtin. Di wê baweriyê de ne yanî vê carê îtir berî hilbijartina ne. Ev kêşe bête çareserkirin, îtir mûçeyê mûçexorên Herêma Kurdistanê ji van kêşe û berîkeftinên siyasî bête derxistin? Hema yanî înana şandekî bo Herêma Kurdistanê delîlê hindê ye ku divên bête çareserkirin belê çunku întîxabat li pêş hikûmeta Iraqa federal in û ji bîr neke jî eger hatine kirin întîxabat Yanî her di hewceyê hindê bin ku sibahî her bihine mala kurdî û daxwaziyê jê bikin ku harîkariyê wan bikin. Yanî ev şande hatî li ser rasparda serokwezîran ev e amajeyek e, îşaretek e ku divê bête çareserkirin û geleka baş e jî yanî baş e bihêtin. Çunku rastî ew nivêsar û ew gotin û û ew gutgutkê têne gotin ji layên cida cida ku Herêma Kurdistanê pabend nîne, ku Herêma Kurdistanê neftê radest naket, ku Herêma Kurdistanê dahatê ne neftê radest naket. Ev şande di heqîqeta diyar ket. Ev şande dê zanîtin erê hikûmeta Herêma Kurdistanê yan heq e yan hikûmeta Iraqa Federal. Li vêrê jî şejê bête gotin ku hemî tişt data ne yanî reqem in rastî yanî ne mesele êk dê îctîhadekê diket û mezacê xwe axivît. Reqem in. Herêma Kurdistanê neftê derê dixîtin, erê baş e ma ev nefte misteheqatê teyn, şeystên yanî mesrefa heye heta bi derkevîtin. Piştî hingê te dahatê neneftî hey. Dahatê neneftî, terîfa dahatê neneftî çi ye yanî? Ev e geleka muhîm e. Erê meqûl e şarewanî, şarewaniya Dihokê resmekî werbigirîtin, meselen ev resme jî an parek jî an ecrek jî çî te dixizîna Bexdada. Ê ne meqûl e. Yanî meqûl e tu biçî daîrekê ji daîrê yê yê ne siyadî ne, ne siyadî ne û tu parekî bidey ew pare biçite Bexdada. Ew jî nake ne tê de. Yanî ke tu bêyî qanûna belediyata ya Bexda û ya naverast û başûra Iraqê jî ew jî van ne hisêb bikin dahatî hisêb bikin dahatê daîrê û tê de mesrefkirin. Yanî ev tişte terîfa dahatê ne neftî geleka giring e bête rûnkirin bo bo layê Bexda. Belê. Beriya niha tu endam parleman bûy û tu lijna darayî dabûş. Niha hinceta Bexdayê ev e, dibêjin ku çar meaşê wergirtîn, li gorî ew budceyê hatiye diyarîkirin, ew xişteya budceyê hatiye diyarîkirin bo sala 2025 ê, wek ku Kurdistan we hisa xwe wergirtiye xilas bûyî. Rast e Kurdistanê hisa xwe wergirtiye? Kurdistanê hisa xwe newergirtiye, çênabîtin eslen ev gotine eger eger rapirsiyek efo yanî lêpirsiyek û û berpirsiyatiyek yanî dîvçûnek hebîtin li dadgehê lazim e ev axivtine yanî yanî em şên bêjîn dîvçûneka distûrî û yasayî bo hebîtin. Tu zanî boçî moçê fermanbera ev e heqekê distûriye û yê qanûniye çênabîtin bi her hecetekê bête birîn. Yanî heta ev mesela înfaq fi'lî kiriye tê de, ev e bid'eke çêkirî yanî bid'eke ya ya qanûnî û û heq bêjin bo mebesteke siyasî. Baş e boçî înfaq fi'lî bo xelkê Mîsil nîne? Boçî Bexda nîne? Bo boçî bo Basra nîne? Boçî înfaq fi'lî bes bo xelkê Hevlêr û Duhok û Helebçe û Silêmaniyê heye? Boçî riaya îctîmaiyê di xelkê Başûr û Naverastê wergîn? Boçî Herêma Kurdistanê newergîtin? Ev ev mesela înfaq fi'lî ye û eva tête diyarkirin ku çar mûçe wergirtin ev e eslen lazim e lêpirsînek bête kirin ev e lazim e ev e bêne dad yanî heqîqet yan lazim e dîkçûneka ya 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 heta qezaî dî febîtin. Boçî? Boçî? Çinku mûçeyê fermanbera hemiyan yanî heqekê destûrî ye yanî nesê destûrî dibêjîtin her hewlatiyekê Iraqî. Heqê jiyanê hey, heqê meîşeteke bi kerametê hey. Ev heq e, ev maf e, ne wezîra darayê detê, ne serokwezîran detê. Ev e mafeke yê xwedayê dayê û destûriyê dayê û qanûnê dayê mefrûda werbigirîtin. Bes eger hikmeta Iraqa Federal hêcetek heye dibêjîtin hikmeta Herêma Kurdistanê pabend nîne û nadetin, were şanda di şand were şandê xwe virêke, guftûgoya bike, danûstandina bike, bigihine helekê bes nabîtin, nabîtin. Rastî mûçexor fermanber bibîte qurbanî, fermanber bibîte zehiye. Yanî ev e pîvero çin. Bes çinku dewleta Iraqê dewleteke muessesetî nîne, dewleteke muessesetî nîne û siyaset tête birêvebirin. Ji ber hindê ev ev zilm e. Ev zilm e li xelkê me tê kirin. Zor baş e. Beriya beriya du rojekan Serokwezîr Mesûd Barzanî kongreyeke rojnamevanî de got ku şandeka bilinda siyasî ya Iraqê dihêtin û hîvî heye. Serokwezîran gotî hêvî heye ku digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê bigihine rêkeftinê û mûçeyê mûçexorên Herêma Kurdistanê bête çareserkirin. Li gorî dîvçûnên we hetmen hîn parlemantar bûyne, lijna darayî dabûyne, we peywendî hene. We dîvçûna vê yekê kiriye eger hat û her du layan geştine rêkeftinê. Hikûmeta Iraqê dê şêtin du mûçeyan li ser êk, mûçeyê heyva pênc û şeş yê mûçexorên Herêma Kurdistanê dabîn biketin. Kêşeya nextîneyê niye? Ne, kêşe nextîne Iraqê nîne, ne Iraq şê bidetin. Iraq şê bidetin û şiyanên darayî li ber destê Iraqê û yanî wextê. Tengaviya bêjîn şerê dijî DAIŞ û nefet bû 20 jî Iraqê ratibet yê fermanberê xwe dan û hemî dam û dezgehê xwe birêve dibirin. Ne Iraq welateke siyûla neqdiya hey, ihtiyatiyê hey, ihtiyatiyê pareyê hey, ihtiyatiyê zêriyê hey. Eger bi vê bidetin çi muşkîle, neft hêştayê giran e, dihate li ber destî û belê gelek şiyanê hikûmeta Iraqê tên ku mûçeyên fermanberê Herêma Kurdistanê bidetin. Ne bes mûçe bidetin, mefrûda budce Herêma Kurdistanê daba. Yanî bi rastî yanî ev mûçe welê kirin tu hema budcê ji bîr keyî. Yanî meqûl e tu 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 beşeke Iraqê bî. Ev e ev e 14 15 sal e tu neşêyî du qutabxana dirist key, du xestexana dirist key. Yanî were tu neşêyî yanî tu neşêyî daxwaziyê pêdiviyên serekî yên hewlatiyê dabîn key. Eynî wextî eynî wextî eger tu sehkeye başûr û naverasta Iraqê wekî şoreşeka cada û ya ya muqawelata û ya êdî hatiye kirin çimku parekê mezin e li ber desta wan. Sererayî vê hemiyê rast e hikûmeta Herêma Kurdistanê hewlê day ku ku şûlekê yanî şûl berdewam bîtin yanî bêjin karwanî avedankirinê bes mefrûz e budce Herêma Kurdistanê bête dan û çimku yanî ew destûrê şîa pesend kirî û zêdetir ji 80 sedê ji xelkê Iraqê pesend kirî û ev xelkê nûke yanî hikûmraniyê li Bexda dikin hemî razî bûn ser vî destûrî mefrûza cêbecê kin. Bête cêbecêkirin çimku ew yanî ew qesema serokwezîran day ew qesema serokwezîran day gotiye ez pabend im bi qesemê ku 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 mesalihê xelkê xwe biparêzim. Xelkê wî Herêma Kurdistanê bîtin, naverastê bîtin, başûrê bîtin. Rastî ev e ev e bi xwe heke bêjin berpirsiyeteke destûrî ye. Piştî hingê jî eger tu bê madda 121 feqere sê Herêma Kurdistanê viya bît hessa xwe hebîtin. Yani تخصص حصة لإقليم كردستان لإقليم والمحافظات الغير منتظمة في إقليم حصة بما يتناسب مع مسؤولياتها يعني لازمه چند اركان زحمتها لازمه هرم كردستان حصة خواري بله هیویداریم افشانده از از باری ما مادام مادام دکتر فؤاد حسین سەرۆکاتی ویشاندید کەتن مادام هاتیە ڕاسپاردن سەرۆک وەزیران گەشبین کو بێتە چارەسەرکردن و نەخۆشی و معانات و و ئەف زڵمە سەر خەلکی مە ڕابێت یعنی ڕاستی خەلکی مە جدیات گەلەکێت یعنی یعنی گەلەک پەریشانە و گەلەک کەتیە محتاجە کو موچە وان حەقێ وانە حەقێ وان مافێ وان بێتە دان زیترین دەم و هێڤیدارین زیتر دەم ئەو موچە خو وەرگرن و و چ ئاستەنگ نەکەڤنە ڕێکەواندا. بەڕێز نەجیبا نەجیب ئەنداما بەرێ یا پەرلەمانێ عێراقێ ژە ستۆدیۆ مە لە دهۆکێ دگەل مە بووی گەلەکی سپاسین هەر هەبن.